me zengîn kirine bi rastî jî. Îro rojek teybet e ji bo koçkirina siwa heftemîn ya hêja û navdar Yilmaz Guney. Em jî xwedî dîrok in, em jî xwedî navdar in. Weke ya mileta hîna berba nebûwa. Navê Yekîtiya Yekîtiya Nivîskarxwestçiyê Pêşindar Mamosta Torcîn re vê semînera li ser li ser vî navdarê hêja ji we re vekiriye. Berî her tiştî. فالشرق يؤمن بروح الكون فإن مات الشخص لا يموت الكون وإن مات الكون يموت الشخص والكون معا من الفكر الهندي. لو لم أكن كرديا لدافعت عن هذا الشعب يلماس بني. لشجرة اليأس لا بد من إظهار الاستغلال الذي يتعرض بدون أدب كما بدون سلاح لا تستطيع الشعوب أن. Semînar nehê meha niha 2021 37 sal li ser çûna mîrê sînema Kurdî Yilmaz Gunê dibûre em tînin bicî em vedigerînin çi ku Yilmaz Gunê kesekî afsane ye di dilê her Kurdî de dimîne kesekî pospor bû berxwedanên pir mezin kirin heta nifûsa wî ji welatê wî tune bû. Yilmaz Gunê gelek xelat stendin. Her salê kesên ku xwedî wijdan be divê bîr bînî vî kesî kesekî zindan dîtin, êş û azarî dîtin. Divê mero vî kesî ji bîre neke. Yilmaz Gunê dimîne yekî pirî mezin di nav dilê her kesî her kesê Kurd e.